temaşevanên hêja. Ez Jiyan Kara. Bi mijarekî nû ve dîsa hatim ser ekranê we. Hevalno, me vîdeoya xwe nû me di roberê li Kadıköy kişande. Lê me bi kurmancî qise dikir. Ji ber wê faşîstan êrîşî me kire bi kamera me şikandin. Ji ber wê ew vîdeoya me çênebû. Hemû vîdeoyê me çûn. Ji ber wê em niha vîdeoyekî teze dikişînin. Em niha li ser ekranê xwe em dikar dixwazin peyamek bidin wan. Hûn destê we çi tê bikin. Em dest ji zimanê xwe nakin. Em ê li her kuçe û sikaka de em ê bi zimanê evînê ve, bi zimanê dayikê ve, em ê bi zimanê kurdî ve qise bikin, bişteqilin, mijûl bin, biaxifin. Hûn nikarin pêşiya me bigirin. Hevalno, îro li Îstenbolê erdhejek gelek mezin çêbû, deprem. Ya hinek jî dibêjin zerzele. Erdhejek gelek mezin çêbû. Gel gelek tirsiya. Niha milet newêrin bikevin hundirê malê xwe. Hemû kes xwe avîtê derva, ana ana her kes li derva. Em ê nabikevin sikaka. Em ê ji wan erdhejê bipirskin. Tirsa mirinê çi ye? Niha îro tirsa mirinê kete dilê hemû kesan. Em niha bikevin sikaka, em ê tirsa mirinê ji wan pirs bikin. Sual bikin. Mirin çixwa dûrê me, çixwa nêzîkê me. Em bimeşin. Tirsa mirinê dilê her mirovê de he. Bira merhaba. Navê te bixêr? Navê min Mihiyedîn. Mihiyedîn, îro erdhejek gelek mezin çêbû li Stenbolê. Belê. Em hemû kes tirsiyan. Tu çi difikirî derheqê vî de? Zaf derbasî be îşê Xwedê ye yani mirov nizanin çi dibe gelek derbasî be yani. Baş e. Yani Mihiyedîn ana ka te bizan bê ew ê sibê erdhejek mezin çêbe. Belê. Tê sibê bimrî. Tê îro çi bikî? Belê rûdinim hemû perê xwe dixwim û zêde zêde cixarê dikişînim. Çixwa perê te? Ya çiqa heye bî hemû xilas dikim. Qeneka nivî bide min law ez nabirim. Ka tu jî were ba me em hemû bi hev re bixwin. Ê temam bira. Spas kim maliya va. Kurdî zanê? No. Bira Kurdî zanê? Kurmancî zanin? Kurdî zanin? Tirkî zanê ev jî baş e. Çi bikim oğlum Allah Allah zanî bizan be çima mir bijî. Qeşmerê qeşmer. Keçî Kurdî zanê? Do you speak Kurdish? Ne, Slovenska. Ismam I can speak Kurdish. I can speak bu kura ez, ez İngilizî nizanim. Ne Çawa sıkıntı. bira? Eyvallah Xweş bira. te rez tu çawa yî? Bira îro erdhejek mezin çêbû. Erê. Te qet tirsiya? La wele ez tirsiyam el înşaatê bûm qatê pênca bûm min çerdî ez erd hezikî û hema gihandina min li jor û jêr eynî bû. Erê wele ez firiyam. Law ê te li jor ba daha çêtir bû qeneka yanî tu bike ha werî jêrê bîna tev ser te tê xwarê emaneka li vir erdhejê be em birevin derve em ê daha pir bimirin. Ê na res bû de dora min vekirî bû. Ha baş e. Bira anaka tu bizanbî sibê erdhejekî gelek daha mezin çêdibe Erê. û virayê wê talan be, Erê. wêran be. Erê. Tê çi bikî? Yani tu bizanbe tê sibê bimrî tê îro çi bikî? Na wele qeyemê ew bike ez ê ez ji Xwedê re dua bikim ra gunehê min ef û mexfiret bike. Ez wekî çi bikim? E, bikim bikim paşê Xwedê me ef bike. Erê wele. Ay rast wele. Wela Xwedê tu vana ef neke, vana her tiştê dikin. Ê tê çi bike? Wela ez ê herim gel diya xwe ez ê di hemêza diya xwe de rakevim. Ê wele ma diya me li vir Ez jî hez dikim dayê. Cem diya xwe. Diya min jî ne li vir e, diya min li Erzurumê ye. He. Ê te dixwa Ha? Got wekî de çi dixwazî pirsim. Ez wekî çi dixwazim pirsim. Pere didan millet, millet pere bela dikir kanê. Perêm xilas bû welaynî. Wele te wele bile te pere ji millet digirt. Te millet te pere neda millet te pere ji millet digirt. Van vanîşê aha ne. Tê ge bigirî ge ez ê ge bidim ge bigirim. Ez wekî dewletê me bi kepçî va didim bi kemçê va hildidim. Biraz spas kim. Xweşhal bûm. Serçava bira. Sibê te bizanbê tê bimrî tê îro çi bikî? Wala em ê dua bikin Xwedê re. Em ê têr nimê bikin. Aha. Spas. Leylê. Wala te qurek. Keçi were reşê. Hevalo mezekin ava kiye? Hevalo. Ez hatim. Aha wala peki. Hevalo. Ya Bira ne çeşvatı mı? çok ayıp. Leyla hunermendekî gelek hêja ye. Nav Xwedê ne Wele kurmancı. Barkim kurmancı nizane ji min revî. Ji min reviya? Na na ne ji bo ez kurmancî nizanim ne ji bo ya de ez naxwazim têkevim ya. Çima ya? Tu çi dikî? Canê Kardeşa te çi ye? îro erdhej çêbûya. Te qet tirsiya? Erê. Ha? Ez Ez bo çi min heyata xwe de hiç nedîtibû. Tu bizanbî sibê ew erdhejek daha mezin çêbe. Tê bimrî. Tê çi bikî îro? Îro? Yani sibê erdhejek mezin e Leyla mir. Sibê Leyla dimre. Xwedê qebûl neke inşallah. Dê îro çi bikî? Ay nizanim. Çawa nizanî? Yani niha fikrek Keçi sibê dimrî dimrî. Tamam. Dê îro çi bikî? Ma tu Xwedê. Dê çi bikî? Xwedê. Yani ne ji bo tişkî bikim de min min ê bixwesta ez aîla xwe bidîtam ya malbata xwe malbata min ne li vir e çimkî ne li Stenbolê ye. Leyla jî wekî min dilovan e. Hew hequs yani. Xatir te. Zorê me xist. Spas. Heval û birasî Leyla dengê pir pir xweş e. Min qew bawer kirin min li vir bidîta. Lê ew jî erdheşê bûye ji tirsa li mal neskiniye derketiye derve xwe reviye. Îro heya texlîben di saet 1:30 bû. Hûn Kurdî zanin? Kurdî zanin? Li min mêze nakin. Erdheşê bû ez mal de bûm nan û wî min xwe dirêj kiribû ez radiketim. Ez carek hişyar bûm min te nivînê min hejin. Zanî min çawa kir? Wella yanî qe min cî xwe xwe tev neda. Min got bawer kim ez ê bimirim lê ma çênebû. Ji mirinê tirsin? Qe tirsin? Ez hîç natirsim. Hûn Kurdî zanin? No Turkish. Kurdî? No Ermenî. Ermenî? Gelo bêje ka ew kî bû? Nebe yeka botî bû yan yeka Amedî bû yan jî ew Serhedî bû. Kekê li Stenbolê îro tey erdhejek gelek mezin çêbû. Erê. Tu çi difikirî derheqê vî de? Yanî tu bizanbî sibê tê bimrî, tê îro çi bikî? Ez bizanim ez sibê bimirim ez çi bikim? Kîja xêrê Xwedê wî ya qismetê me bike. Em giş yek dibin, feqîr û zengîn giş yek dibin ji vîya xweştir rehma Rebî. Ro em bimrin em ê ew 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 çax yekitî çêbe. Erê ew ki deri ser apartmana ew ki va ereban siwar dibe ev va feqîrî me kurmancî me ki ji vî halê de perîşan dibin la em hemû giş yek dibin em wek dev dibin. Em dibêjin bijî yekitî. Serçava spas. Ha hevalo me fenomen û stranbêj û şanoger û lîstikvanê Kurda hema hemû Çanda Kurdî aha dibî maçta dersê. Ez tişkê girîng bêjim di nava me de mamostê Kurdî ew e Kurdî Kurdiya ji a me hedû cêratir e pêşketiya rewşenbîrê me ew e tu ji wî de destpêkê de tu di wî de destpêkî a duyemîn ez ma yekmîn ew bire. Tamam. Bira Yalçın îro erdhejek gelek mezin çêbû li Taksimê li Stenbolê. Tu bizan min tê sibê bimrî tê îro çi bikî? Ez bi xwe da bikim. Ew bi xwe da bike. Tu panço. Îro erdlera erdlerezardin çêbû. Ez am ez îro bimirim. Ez anê ez ê çi bikim? Ez ê têr kêfa xwe bikim. Tê çi bikî mesela? Mesela ez ê xwe di Kupriyê de bavêm Galata Kuprîsî de. Pira Galatayê de ez ê xwe serserî. Oğlum tu ji xwe dimrî dimrî tê ji xwe jor da bikevî. Tiştek din ê. Ez ê pêşiya ku ez ê bimirim ez ê xwe bikujim. Ez ê du car bimirim. Otenazî. Otenazî. Avî sergivjokê jî bikişîne sergivjok. Hevalê sergivjok. Deno sibê erdhejek mezin çêbûya. Te bizanî tê sibê bimrî. Tê çi bikî? Walla yani ez ê çi bikim ez tiştekî ne. Ya şimdi bir şey söyleyeyim. Şimdi e, devlet depremle ilgili daha önce bizi uyardı mı? Bir planımız vardı da mı biz bir şey yapamadık? Kurmancı sen kurmancı. Yo bunu Türkçe söylemek istiyorum. Dibêje ki de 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 dewletê heya niha ji bo erdhejê ti tedbîr negirtiye. Heya niha ji me negotiye ew ê depremek çêbe xwe biparêzin. An jî ku ji bo depremê erdhej ew ça çêbû ku cihê em birevin cihê vala nemaye li Stenbolê. Hemû her tişt bûne bîna. Pergala me bela bû. Ben o kadar şey söylemedim ya. Ee, bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Kaç bin abonen var? Bûn 14,000, 14 bin oldu. Çok iyi. Başarıların devamını dilerim. Spas kim bira, malî ava. Niye niye? Kamera görünce biraz heyecanlanıyorum. Hevalo, ev hevalê ku fena gura nan dixwe navê jî Tuncay ye. Ez ê dêla Tuncay ve qise bikim. Tuncay bizan be ew ê sibê bimre ew ê wisa were nan bixwe. Ne wisa? Bijî şanoya Kurdî. Bijî şanoya Kurdî. Kekê hûn Kurdî zanin? Hindik zanî. Merhaba. Merhaba. Eti merhaba. Aha aha werin bira tramvay ne qelbel me. Kekê îro erdhejekî gelek mezin çêbû li vir. Deprem. Tu tirsiya? E ditirsin tabii. Yani. Yani tu bizanî sibê erdhejekî daha mezin ew ê çêbe. Tu îro çi bikî? Îro çi bikim? Ez Tirkî. Türkçe söylesem. Sevdiklerimizle beraber e, geceyi geçirmeye çalışacağız yani. Dibê ez bizanbim ez ê sibê bimirim ez ê li gel e, malbata xwe bim. E, normal Kürtçeyi de unuttuk. hani. Kekê Kurdiya herî xirab ji Tirkiya baş çêtir e. Hema hema ji xwe zanî. Rin nizanim xwe nik- nizam ifade bikim yani. Ji boy wî, ehe. Peyvek be jî bira Kurdî be. Min got peyvek be jî yani gotinek be jî bira Kurdî be. Tamam tamam bibêje tu ji min soriyan pir pirs ke. Sibê erdhej çêbe te bizanbî tê bimrî tê îro çi bikî? Tev balmata xwe derbas dikim. Spas dikim. Etê tu Kurdî zanî? Ben bilmiyorum. Tu qe nizanî baş e. Spas dikim. Ser çava. Peki ez tu ez bi Kurdî pirs bikim tu bi Tirkî bersiv bide min. Tamam ben de Türkçe. Sibê erdhejek mezin çêbe tu bimrî tu bizanbî tê sibê bimrî tê îro çi bikî? Yani e, bu akşam büyük bir deprem olursa sen e, sabahleyin öleceğini tahmin edersen ne yaparsın? Bu gece ne yaparsın? Bu gece ne yaparım valla? Ölmeyi bekleyeceğiz. Başka bir şey yapacağımız yok herhalde. Hayat devam ediyor. Tirs bavê gure. Yok korkmuyorum ama. Olacağına var her şey ya. Belki buradan düşüp öleceğim Ama yani. kaderci Benim- değiliz yani. Kadere de Tayyip gibi inanmıyorum. kaderci değiliz. Spas dikim. Ona inanmıyorum ben. Ser çava. Kolay Spas et ser çava maliya va. Dibêjin em ji mirinê natirsin. Bi rastî em Kurd ji mirinê natirsin. Başım sağ ol çavay. Sağ bû spas kekê. Kekê îro erdhejek mezin çêbû tu qet tirsiya? Çawa em te netirsiya? Em zaf tirsiya. Em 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 derketin derva. Em tirsana. Kekê tu bizan bê sibê erdhejek daha mezin çêbe. Yani ew ê bi hezaran kes bimirin. Tê çi bikî? Îro tê çi bikî? Ez direvim. Bicî ku? Çi nizanim. Na na ez çi bikim? Ya Xwedê neke ya kes nemire. Em nizanim yani. Em çi bikin çi nakin. Em xezala. Kije kanalı emin Ama li ser YouTube'e. YouTube çi ye kanalı? Jiyan Kara. Jiyan Kara ser çavê. Xwedê bi dê û bavê ke çi xweş Xwedê ji te razî be. Kurmancî zanî? Zanî bêje erê. Hadi. Kurmancî zanî? Ha bijî bijî çeke bijî çeke. Ala bijî bike. Hadi bijî Bijî, yap, her bijî yap bijî. kızım. Hadi böyle böyle yap hadi. Hadi hadi. Hadi yap gülüm bak hadi yap. Hadi bijî yap. Hadi bijî. Hadi. Kurda çawanin? Vallahi nizanim çawa ne? Wala dibêjin evê keşke gote te ya. Got qeşmerin, kir çijina nayên, kir şûla nayên. E, Kî bigire ser kî bigire ser xwe? Ew kiç zaf xelet e. Zalamê Kurda mêrin, şêrin, Pilingin. ciwanin, pilingin. E baş e. Cano. Tu be- tu me li ser YouTube'ê tem dişopînê? Çawa? Tu bû abonê me? Abo na wala. Çima nebû? Min jî ji telefona Kêra min bînî kêra min. Tê gerek na bibî abone an jî em te bernadin. Çin Türkî xeber bidin. Na Tirkî qedexe li gel me. Ez hewa yê geverî me. Hiç ferq nake. Te hema çawa dixwazî Kurdiya te baş fam nakin. ez ê baş fehm dikim hema çawa dixwazî qiseke bişeqile bimijûl be bişore hema çi dixwazî. Cano îro erdhejek mezin çêbû tu qet tirsiya? Deprem, behsî deprem? E zerzele. Wallahi ma çi bêjim heqeten milletê me heq kiribû. Çima la tu dînî? Heq kiribû. Çima? Çünkü em zor zaf sexara çûne. Anaka Çawa bû te bêjin em milletê Kurd yani Kurdê pêşayekê nîne. Zane. Zaf sexawe çûwe. Ez sibê dimirim. E tu îro çi bikî? Ez îro çi bikim? Bak hatî Taksimê. Ez çawa bû te bêjim ez berî niha ez gel kişekê de derkevtim. Ez zaf hecî dikim. Ez bizanim ez îro mirim ez ê dîsa lê bigerîm. Son careka dî ez ê dengê wê bihîstim. Dilkê de te? Erê wallah. Zilamekî evîndar. Şureke bira. Spas kem bira. Eyvallah. Xizmeteke? Hati gel, sağ ol. Ser çava spas kem. Hûn kut ken? Hûn jî geverî ne? Herkes bira rast rast bêje. Em erkekî ne realistim. Çawa çawa be ez sabêjim. E yani sibê tê bimrî. Tê çi bikî? Ez ê çiqa hevalê min deyni jê bistînim. Ondan sonra kredi bikişînim bankê. Min çi xerç kiriye ez ê xerç kim çi dilê min da me. Nav royek dem kam ev dikare çi bike. İşte tiştê ku min qedan diye ez ê bikim tiştê ku min Tê çi neqedan bikî diye. mesela? Ama ez burada tu şey dibînim. Fedekî gelekî qilir dibînim ew wî bike kesi. Wala ez ê bikim. Ku ev bizabim ez ê bikim. Spas dikim. Wala xew dabûm çax. Di xew dabû? Erê wala. La avan ciwanê me erdhej saet yekûnî vêya da çêbiye herkes raketiye. Lanet mi? Ez îro izinli bûm. Aha. Hi. Hi. How are you? Nedir nedir? Yeah. How are you my friend? Very good, very good. I li- like so much this place. Uh, I like so much Turkey. Uh, everybody very sympathy here. Uh, do you speak Kurdish? Kurdish, Kurdish, my friend, Kurdish. Thank you. It, I am from Italy. Yeah. Thank you my friend. See you. Yeah. Kurdish. Gözüm şu başın. Ez daima videoya te takip dikim. Tu bu abone min? Ez abone me çi pêda me. Ez daima seyr dikim ewa ena serî zaf komî. Spas bra. Cano ana kata bizamê tê sibê bimrî. Tê çi bikî? Çi bikim ez her maila xwe re vedalaşî. Yani tu sibê dimirî tê îro tinî ya. Sibê tinî tê îro tê çi bikî? Ana ka. Ka le şa çekiş ez mirinê hez dikim. En artizm jê. Ez rastî xeber dim. Baş min hez dikî? Îde ji vî edalet anê pîstika dunya anê jê xilas bin diçin. Ew jî fikrekî heval e. Spas kim. Serçava. Heval lo em na di kuçe de hîna li zilamên ku bira merhaba. Merhaba bira. Li zilamên Kurda digerin, li xortê Kurda digerin, min tam gota min tê. Bira merhaba. Bira îro erdhejek gelek mezin çêbû li vir. Belê. Yani we hîs kir newsa hûn zanin erdhej çêbû li vir. Erê wele ez rûniştibûm. Tiştekî binê min de got teq. Teq. Hûn tirsiyan? Teq û req wele tirsiyan. Tirs çêbû tabî. Yani bira anaka wekî vê erdhejê me daha mezin. Sibê erdhejek mezin çêbe. Yani tu bizanbî tu sibê dimirî tê îro çi bikî? Îro ez ji xwe re rûnêm du şûşe reqî bixwim. Du re destmêja xwe bigirim, du rekat mêj bikim. Du re bikevim nav cihê xwe, çavê xwe bigirim û rakevim. Wala gelek Baş nine? Ew jî baş e. Yani baş e. Tê tenê wî bikî yani te tu bizan min tê sibê bimrî tê her ji xwe vexwî. Vexwî. Tabii tabii. Vexwim. Ew jî baş e. Çi çi bibin dünya û ya lê aliyê me de ew kar e. Di duble req û mêş. Mêş. Ê tamam. Spas kim bira. Spas xweş. Bira. Sibê tu bimrî tê îro çi bikî? Ez îro çi bikim? Ez ê herhalde bol bol mêj bikim. Raqî ve naxwî? Fena hevalê serdirêj, pordirêj? Na. Bira tê çi bikî? Ez hem meyhanê. Meyhan, tê meyhanê çi bikî? Ez hem xwe de eğlenmiş bim. Eğlenmiş mi? Son perê xwe harcamış kim. Aa, ji Mûşê? E Mûşê me. Hevalê me Mûşê ahane. Yani ji xwe re eğlenmiş dikin, takılmış dibin û hobiwardalık yapmış dikin. Miş dikin û miş dikin. Te kurmancî gelek baş konuşmuş dikî. Spas xweş bira. Wellay fikrek baş e heval dibêje ez herim têr vexwim û mêj bikim. Gel gelo mun bên çi bi dereqî vê da. Ez şeş mam. Ka were. Heval lan em hatin nav koma Kurda. Kekê merhaba. Merhaba işte. Hetê merhaba. Hûn dizanin îro erdhejekî mezin çêbû. Belê belê. Te qet tirsiya? Wela min min hiç netirsem. Netirsiya? Na netirsem. Kekê îro çêbûya sibê erdhejek daha mezin çêbe. Tu sibê bimrî tê îro çi bikî? Ez ê bixwim. Ez ê her tiştê bixwim. Tê çi bixwî? Bi rastî ledele û kolesterol min gelek mezin e. Du sê sal in ez bi tirs xwarin dixwim û ez ê heta sibê her tişt bixwim. Ez ê goşt bixwim. Li dilê min maye. Min tişt naxwariye du sê sal in. Ez ditirsim. Ez ê her tişt bixwim. Fikrekî baş e wellay nê. Hûn Kurdî zanin? Ez nizanim Zaza. Ez bi kurmancî qise kim, tu jî bi zazakî bersiv bide. Anlamıyorum ki nasıl cevap vereceğim. Na na. Kekê ez bi Kurdî qise kim, tu bi wergerine zazakî? Belê belê baş e baş e. Etê tu erdhej çêbû tu qet tirsiya? Bugünkü depremden korktun mu? Ez zaf tersim. Zaf tirsim. Tu bizanbî tê sibê bimrî, tê îro çi bikî? Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın? Bugün hiçbir şey yapmam. Üzülürüm kendim için. Dibe çi? Mı tani kerdini, xorum merak kerdini. Brayim. Baş e. Kendim için yani e, Ez fehm dikim fehm dikim. Belê. Tê qise bikî? Zazaca yok, Kürtçe de yok. Ê baş e. Ne zazakî ye ne kurmancî ye. Hinek dibêjin em ê vexwin. Kekê tişê gelek xweş gote gote ez nexweş im ez nikarim hemû xwarina bixwim. Ez ê hemû xwarina bi dilê xwe ve bixwim. Gotina min jî dî heye. Eger ez bizanim ez ê sibê bimirim ez ê îro jiyan bikujim. Em li vir rabin ji bo ji bo min daha çêtir e. Kekî merhaba. Merhaba. Heval silav. Îro erdhejek mezin çêbû tu qet tirsiya? Wela ez netirsîm ez di rê de bûm hiç ferq jî nekir. Ey baş e. Kekê tu mesela sibê erdhejek daha mezin çêbe. Tu bizan bi tê sibê bimrî tê çi bikî? Ez ji xwe re razî im. Razî? Erê wela. Çi bikim? Fikrekî baş e. Ewana ewana Tirk in ji tîpê wan jî diyar e ji xwe. Hela mezekim. Na wala reşik in yani tîpa Kurdan e. Na na wala her du jî Tirk in. Her du Tirk in baş e. Kekê te îro qet tirsê de erd hec da. La gurçikî me hatine devê me heyran. Pir tirsonek e. Kekê yani tu bizan bê sibê erdhejek daha mezin çêdibe. Yani tê sibê bimrî. Tê îro çi bikî? Walla ez dixwazim fitr û zekata laşê xwe bidim îşev. Çawa ez negiştim. Fitr û zekata bedena xwe bidim divêm. Yani çawa? Hebek veke. Ez wê venekem heyran. Hebek veke veke. Sen daha herî cennetê. Hebek veke. Ya fitr û zekata laşê xwe lêca fêm bike heyran. We fehm kir? Wela me fehm nekir. Ê walla ez jî nikarim bêjim êdî tiştekî. Wela tê bêjî. Wela tê bêjî. Tiştên qe baş nenî fikrê min. Neyse ez nabêjim. Na na tê bêjî. Wende ez nabêjim. Ne bes e lod hem fêm. Ew tiştê xeletên fikrê min bawer kim ew in. Çi tiştê hate Spas kim mala we ava. Merhaba. Merhaba. Biracan îro erdhejekî çêbû. Tu qet tirsiya? Erê em tirsiyan. Wele. Te çawa kir mesela? Rûniştim cê xwe de rûniştim ne ne derketime xwarê. Pir tirsiya. Bira ana ka sibê erdhejek daha mezin çêbe. E. Tê çi bikî yan yani erdhejek mezin çêbû û tê sibê bimrî. Tê çi bikî? Yani tê îro tinî. Sibê tinî. Tê çi bikî? Em ê çi bikin tiştekên bikin nîne. Ya sibê sibê dimrî. Tê îro çi bikî? Îro çi bikin me çina bi aile xwe me em ê çi bikin? Spas kim bira. Ser çava malê ava. Tê çi ye? Aliye. Aliye. Aliye îro erdhejek mezin çêbû deprem. Te qet tirsiya? Ez birim pir. Pir tirsiya. Pir tirsiye. Pir tirsiya. Ez bir pir tirsiye. Tu Tirkî nizanî, Kurdî nizanî? Zanî. Zanî. Tu ku yî? Where are you from? Malatya. Malatya. Kurdê Malatya'da jî ancak ev qas Kurdî zanin. Spas dikim. Spas. Ser çava. Kurdî zanî? Erê. Em dikarin röportajek bikin? Hevala me Kurt. Riya me dest keniye. Na na pir hindik. Tamam. Aha were bira motora bas be. Navê te bixêr? Navê min Sevda. Sevda. Sevda îro erdhejek gelek mezin çêbû. Erê. Te qet tirsiya? Erê. Sevda tu bizan bî mesela sibê yeka daha mezin çêbe. Erê. Tu bizan bi tê sibê bimrî. Tê çi bikî îro? Ez ê şerabê vexwim. Şerabê vexwî? Erê. Wala fikrê gelek xweş e. Wekî dinê? Tê şerabê kî re vexwî mesela? Dergistê xwe re. Ê baş e. Spas kim. Cîwanê me hemû dibe em ê şerabê vexwin. La bi şerabê ve û nikarim tersa mirinê dilê xwe de bişkînin. Vexwin. An jî venexwin. Îşên pê îşên we neketiye. Hevalno, evan çekil li ser min kinc û berê min xweşik in. Gelek xweşik in, mizek in. Ev vîdeoya me sponsorê wî MCN Style e. Em spasî xwe ji MCN Style re rê dikin. Em bêjin mala we ave ji bo sponsoriyê û xwediyê şîrketê Kek Mecnûn. Em bêjin mala te ava bi rastî kinc û berê te gelekî baş in. Em min gelek jî hez kire. Ji we re jî bêjim hûn jî dikarin li ser înternetê sipariş bidin MCN Style'ê. Spas kim kekê Mecnûn mala te ava. Temaşevanên hêja, em hatin dawiya bernama xwe. Bi rastî di vî vîdeoyê de me gelek pirsgirêk kişande. Min gotibûya, rûpelên me gelek mezin bûn. Li ser medya civakî em gelek hatin parvekirin. Her kes êdî me nas dike. Eva hinek cera dibe pirsgirêk. Ji bo çi êdî polîs nayêlin destûr nadin me ji bo em li sikaka rehat rehat röportaja bikin, xebata bikin. Kamera me jî hûn dizanin di roberê hate şikandin ji ber êrişê. Ev kamera hanê jî zêde baş nîne ji ber wî pirsgirêkek çêbe an jî kêmasiyek me hebe me efû bikin heya vîdeoyekî dinê. Ji bo piştgirtin û sponsoriya Bêbûn Prodüksiyon ez gelek spas dikim. Me kamera we şikande, me biborin. Û ji bo MCN Style jî em gelek spas dikin. Ji bo Kek Mecnûn ew jî ji me re bû sponsor. Kincî gelek xweşik da min. Mala we jî ava. Hevalên hêja ji bo piştgirtina me ji kerema xwe re bibin abonê kanala me bibin endamê kanala me û ji bo piştgirtina me binê vîdeoyê me de cihê şîrove he dor de me şîrove bikin û laykek bavêjin. Her çiyê ku me mîkrofona xwe dirêj nekiriye dikare fikr û ramanê xwe di binê vîdeoyê de şîrove bike. Her şîrove ji bo me gelek pêwîst e. Ji bo wî ji bo wî çi xwe şîrove ew xwe baş. Heya vîdeoyek dinê heya heftek dinê xatirê we bibînim xêr.